Dema xweş bibînerên hêja îro 22 Mijdar 2021 ji rojan roja duşemê bûyer û geşedanên herî sereke û herî balkêş yên li seranserî cîhanê rû dane em ê hewl bidin di nava 20 deqe nûçeyên cîhanê de ji we re pêşkêş bikin. Belê careke din dema xweş bibînerên hêja di nava 65 saliyên dawiyê de li nava welatên parzemîna Afrîkayê 210 darbe yan jî hewldanên darbeyê pêk hatine. Herî dawî 25 Cotmehê jimareke din jî li ser vê yekê zêde bû piştî berxwedana nêzî mehekê Gelê Sûdanê karî darbekaran bide bibinxistin Fermandarê Artêşa Darbekar a Sûdanê ku nekarî dengê gel rawestîne, neçar ma ku bi Serokwezîr Hemdok re peymanekê îmza bike. Her çiqasî li ser vê peymanê nêrînên cuda hebe jî lê hêviya sereke rawestandina tundiya li dijî gel e. Li Sûdanê demeke dirêj e daxwaza zanîna bersiva pirsên nediyar heye. Ji bo dema veguhêz xeteke jiyanê bû yan jî ji bo biryarên 25 ê Cotmehî ku derbeya leşkerî pêk hat de paşve gav avêtibûn. Hin kes vê peymanê dîrokî bi nav dikin û li bendê ne ku ji bo krîza siyasî ya ku bi mehane didome re çareseriyekê peyda bike. Piştî ku bi dehan kes di xwepêşandanan de hatin kuştin û birîndarkirin, cihê sosret bû ku serokwezîrê ji kar dûr xistî Abdullah Hemdûk bi serokê Encûmena Serweriya General Abdulfetah El Burhan re li hev kir. Li aliyê din hêzên siyasî yên din nîgeran in ku hebûna pêkhateyên sivîl tenê bi Hemdûk re sînordar be. Beşeke ji wezîran di rêkeftinê de gelek nîşanên erênî dibînin. Di nava wan de vejandina danezana destûrî, azadkirina hemû girtiyên siyasî û avakirina komîsyoneke ji bo lêkolînkirina kuştina xwepêşendaran. Tiştê balkêş li ser rêkeftinê ew e ku rê nade partiyên siyasî beşdarî hikûmeta demkî bibin. Çavdêr vê yekê wekî derfetekî dibînin ku partiyên meclisên xwe yên navxweyî organîze bikin û xwe ji bo hilbijartinên tîrmeha 2023 an amade bikin. Lê ji aliyê din beşeke ji qada civakê peymanê bi xiyanetê bi nav dikin. Di rewşeke wisa de ev pirs derdikevin holê. Piştî ev peymana ku çend welatan pêşwaziya wê kirine, wê kolan aram bibin An jî wê şewa dewam bike. Dema xwepêşandar di merasîmê îmzekirinê de jî bên kuştin, bi vê peymanê wê çek li kolanan bêne bêdengkirin. Ji bo yekkirina artêşên ku di qonaxên berê de nekarîn bikin, gelo fermandarên artêşê wê vê carê li ser soza xwe bimînin û gavan bavêjin? Pirs dewam dikin û hêviya rizgarkirina welat jî heye. Rojên pêş bi bûyerên nediyar dagirtiye û di heman demê de bersivên têrker jî dihewîne. Aloziya navbera Îran û Dewletên Yekbûyên Amerîkayê li Kendava Besreyê bi ragihandina encama şerê li herêmê re zelal bû. Tehranê ragihand ku di encama şerê navbera Amerîka û hêzên parastina Şoreşê yên li Kendava Besrê de neh leşkerên wan hatine kuştin. Fermandarê Hêzên Deryayî yê Artêşa Pasdarên Şoreşê yên Îranê Elî Riza Tengeserî ragihand ku heta niha neh pasdarên şoreşê di şer û pevçûnên rasterast yên bi Amerîkayê re li Kendava Besrayê hatine kuştin. Li gorî nûçeya Ajansa Mihêr ku bi nêzîkbûna xwe ya bi Artêşa Pasdarên Şoreşê re tê naskirin, Tengeserî derbarê dema şerê Rûdayê de jî ti agahî nedaye. Tengeserî gotiye, Di navbera Amerîka û hêzên deryayî yên parêzvanên şoreşê de gelek nakokiyên rasterast derketin. Di destpêka mehê de jî careke din di navbera Amerîka û Îranê de li derya Omanê alozî derketibû. Di encamê de hêzên Îranê karîbûn keştiya xwe ya ji destê hêzên Amerîkayê derxîne. Wê demê jî li herêmê di navbera aliyan de alozî derketibû. Îranê jî dîmenê operasyona bi raya giştî re parve kiribû. Belê her zêdebûna tevgera hêzên NATO'yê ya ber bi sînorê Rûsyayê Moskwa xistiye nava fikaran. Berdevkê Serokatiya Rûsyayê Dmitriy Peskov bang li dewletên ku di nava NATO'yê de kir ku çekan nedin Ukraynayê û Tevgerên xwe yên provokatîf yên li ber sinor jî rawestînin. Nûnerê Kremlînê destnîşan kir ku çareserî heye. Dîmîtrî Peskov diyar kir ku divê NATO tevgerên xwe yên provokatîf yên li nêzî sinorê Rûsyayê rawestîne û divê NATO binesaziya xwe ya siyasî û leşkerî li nêzî Rûsyayê bide rawestandin. Li aliyeke din, Serokwezîrê Brîtanyayê Boris Johnson çarşemê gotibû, Ger Rûsya li ser sinorê Ukrayna û Polonyayê tişteke bike, Wê şaştiyeke trajedîk be. Ukrayna û hevalbendên wê yên rojavayî Rûsya bi şandina çek û cebelxaneyan li ser sinorê Kîevê tawanbar dikin. Lê Moskowa vê yekê red dike. Hemwextê van redkirinên Moskowa jî rêveberên Ukraynayê îdiayên nû hatin kirin. Serokê Îstixbarata Ukraynayê Krîl Bodnav û diyar kir ku li sinorê welat bêtirî 92,000 leşkerên Rûsî di tevgerê de ne û got, Rûsya wê 2022 an êrişî Ukraynayê bike. Bilê di siyaset û paşeroja Lîbyayê de îro rojeke girîng e. Îro roja dawî ya diyarkirina namzetiya xwe ya ji bo rêvebirina welat e. Piştî îro hemû îdia û gotinên ku namzetên nû wê hebin êdî bê bingeh dimînin. Serokwezîrê Hikûmeta Yekîtiya Netewî ya Lîbyayê Dîbeybe jî beriya ev roj bi dawî bibe namzetiya xwe eşkere kir, tevî Dibeybe heta niha 56 namzetên ji bo serokatiya welat hatine eşkerekirin. Li Lîbya di nava bendawariyên zêde de ne, amadekariyên dawî yên ji bo hilbijartinên li welat têne kirin. Namzetên Serokkomariya welat jî yek bi yek eşkere dibin. Îro jî roja dawî ya ji bo danîna namzetiya ji bo serokatiya welat e. Beriya bidawîbûna dema eşkerekirina namzetiya Serokkomariyê, Serokwezîrê Hikûmeta Yekîtiya Netewî ya Lîbyayê Ebdulhemîd Dibeyba nemzetiya xwe eşkere kir. Dibeyba yê serlêdana Lijneya Hilbijartinê ya Bilind a Lîbyayê kirî, piştî wê daxuyaniyeke çapemeniyê da û destnîşan kir ku ew namzedê xizmeta gel e û wiha got, Ez ji bo xizmeta we bûme namzed, ne ji bo tiştekî din. Riya rast derkete holê. Ez bang li we dikim ku hêviya xwe winda nekin û di vê riyê de bi pêş ve biçin. Serokwezîrê Lîbyayê da zanîn ku ji niha û pê ve li welêt şer dernakeve û got, Lîbya wê di nava yekîtî û hevgirtinê de bibe welateke serwer. Seyfulîslam Qedafî kurê Rêber Muemer Qedafî jî di çardê Mijdarê de û piştre jî fermandarê Artêşa Nîştîmanî ya Lîbyayê Xelîfe Hefter di şazdê Mijdarê de namzetiya xwe ya serlêdanê kiribûn. Lijneya Bilind a Hilbijartinê ya Lîbyayê ragihand ku heta niha bi tevahî 56 kesan ji bo namzediyê serokkomariyê serlêdan kirine. Lijneya Bilind a Hilbijartinê ya Lîbyayê ragihand ku heta niha bi tevahî 56 kesan ji bo namzediya serokkomariyê serlêdan kirine. Di civînên mijdara 2020 an de forma diyaloga siyasî bi pêşengiya Neteweyên Yekbûyî hate lidarxistin de biryar hate dayîn ku hilbijartina serokatî û parlemantoyê di 24 ê Kanûnê de bên kirin. Belê li Bulgaristanê jî piştî tora yekemîn a hilbijartinan de Serokkomar diyar nebû. Hilbijartin di tora duemîn de pêk hatin, di encamê de Roman Radev bi ser ket. Doh tora duemîn a hilbijartinan ji bo Serokkomariya welat pêk hat. Ji 6 milyon û 660 hezar dengdêran tenê du milyon û nîvan kesî dengê xwe bi kar anî. Ev yek jî dike 33.7%. Di tora yekemîn ya hilbijartinan de 90 hezar dengdêrên li Tirkiyê Ji bo hilbijartinê dengê xwe bi kar anîbûn, lê ev yek di tora duyemîn de daket 23 hezarî. Di dis hilbijartinê de Serok Radev 63.9% û Profesor Doktor Dua Gorçîkov jî 33.1% deng girtin. Serokkomar Roman Radev piştî serkeftina xwe ya di hilbijartinê de têkildarî beşdarbûna kêm ya dengdêran axivî û wiha got, Welatiyên ku îsal çar emîn Çuncar çûne li ser sindoqan êdî ji beşdarbûna hilbijartinan, manîpulekirin û temaşekirina skandalên birêvebirina westiyane. Birêbînerên hêja ev meha bêje li seranserê cîhanê li gelek welatan hilbijartin pêk tên û hilbijartinek din jî li Venezuelayê bû. Li Venezuelayê partiya Serokomar Nicolas Maduro di hilbijartinên xwecihî de bi ser ket. Di hilbijartinên xwecihî yên doh hate lidarxistin de partiya desthilatdar ji 23 wîlayetan 20 jê bi dest xistin. Partiya desthilatdar şaredariya paytext Karkasê li pêşberî muxalefetên parçebûyî qezenç kir. Muxalefetan ji sala 2017 û vir ve yekemîn car tevlî hilbijartinên dibin. Yekîtiya Ewropayê jî piştî 15 salan cara yekem hilbijartinên li Venezuelayê şopandin. Tê payîn ku Yekîtiya Ewropayê rapora xwe ya roja sêşemê eşkere bike. Hate ragihandin ku rêjeya tevlîbûnê 41.8% bê eşkerekirin. Bi giştî 8 milyon û 100 hezar kesî deng da. Muxalefetê tenê li sê eyaletan bi ser ket. Serokkomar Maduro jî ji bo encamên hilbijartinê got, serkeftineke bedew berhema kar e. Las fuerzas revolucionarios hemos ganado 21. Belê li Amerîkayê dema pîrozbahiyên Noelê erebeyeke bi lez kete nava girseyê û pêl li mirovan kir di encamê de pênc kes mirin û bêtirî 40 mirovan jî jiyan birîndar bûne li gorî lêkolînên destpêkê polîs dibêjin ti nîşaneyeke ku êrişa terorîye nîne. Bûyer li eyaleta Wisconsin pêk hatiye li bajarê Waukesha gel di pîrozbahiya Noelê de beşdarî merasîmê bû. Di kêliya qelebalix de erebeyeke sporê ya rengê sor kete nava gel û pêl mirovan kir. Di encamê de pênc kes mirin her wiha bêtirî çilan jî birîndar bûn. Berpirsê polîsên herêmê Dom Thompson jî encama piştrast kir û got, Heta em agahiyên nedin malbatan em ê nasnameya qurbaniyan eşkere nekin. Rayedarên ewlekariyê jî ragihandin ku vê gavê ti nîşaneyên eşkereyeke terorî xuya nake. Koşka Spî jî têkildarî bûyerê daxuyaniyek da û got, ew meseleyê ji nêz ve dişopînin û ger pêwîst bike wê alîkariya rêveberiya herêmê bikin. Tirkiye di warê pergala rêveberiyê de welateke ji welatên melez ango rengê wî jî nediyar e. Ev pênasekirin ji aliyê Enstîtuya Demokrasî û Piştgiriya Hilbijartin a Navneteweyî ve hate kirin. Li gorî rapora enstîtuyê, Tirkiye di nava rêza welatên ku herî zêde demokrasî li wan bi paş de çûye hatiye bicihkirin. Her wiha tê gotin 70% yê jimara nifûsa cîhanê jî di bin desthilata rejîmên serdest de dijîn. Enstîtuya Demokrasî û Piştgiriya Hilbijartinan a Navneteweyî têkildarî demokrasiya gerdûnî rapora xwe a salan eşkere kir. Raporê diyar dike ku demokrasî di bin gefeke mezin de ye û ev hişyarî tên kirin. Cîhan bi ber bi pergaleke serdest ve diçe. Ji her demê zêdetir demokrasî paş dikeve. Li gorî lêkolînên hatine kirin, bi qasî 47 welat weke rejîmên otorîter hatin binavkirin. Tirkiye, Rûsya û 18 welatên din jî weke rejîmên melez an ku ên rengê wan nediyar di raporê de hatin bicihkirin. Peyva melez ji wan welatên ku nekarîn derbasî pergala demokratîk bibin tê bikaranîn. Enstîtû diyar dike ku di navbera salên 2010 û 2020an yek ji welatên ku herî zêde demokrasî lê paş de çûye Tirkiye ye û vê xalê destnîşan dike. Di rewşa heyî de 70% yê hejmara nifûsa cîhanê di bin desthilata rejîmên serdest de dijîn. Bi gotineke din, piraniya mirovên li cîhanê jî demokrasiyê bêpar in. Di raporê de cara pêşî ji bo rewşa Amerîka ev nirxandin tê kirin. Her çendî di warê demokrasiyê de welateke li pêş bû jî lê piştî sala 2020 an pirsgirêkên berbiçav xwe dan der, bi taybet jî di warê demokrasiya sivîl de. Ev bêtirî du hefteyan e bi hezaran koçberên ji Asya Navîn di navbera sinorê Polonya û Belarusê de ne. Hikûmeta Polonya sinorê xwe ji bo derbasbûna koçberan tam asê kiriye, bendewariya koçberên li ber sinor pirsgirêkên tenduristiyê jî bi xwe re daye zêdekirin. Serokwezîrê Polonya Mathieu Marcui serdana hêzên li ber sinor kirin. Di serdanê de ji bo naskirina rewşa li sinor bi fermandaran re civiya. Piştre jî berê xwe da xeta dawî ya sînor. Koçberên ku li ber sinor asê mane jî li ber sermayê ne. Sermaya zêde nexweşiyên tenduristiyê jî zêde kiriye. Komeke ji Rêkxistina Tenduristiyê ya Cîhanê serdana herêmê kir. Berpirsên Belarûsî ku agahî dane şandeyê diyar kirin ku ew 24 saetan alîkariya koçberan dikin û got, Heta niha derdora 100 kes ji ber nexweşiyên xwe hatine veguhestin. Rêkxistinê ji soza alîkariya pêdiviyên tenduristiyê ya ji bo koçberan da. Ji heştê mijdarê ve nêzî 2000 koçberên ji Îraq, Başûrê Kurdistan, Sûriye û welatên Asya Navîn ji bo derbasî Ewropayê bibin li ber sinorê Polonyayê ne. Berê hikûmeta Almanya hewl dide welat ji bo beleya vîrusa koronayê xelas bike, bi taybet demên dawî zêdebûna jimara pêketiyan fikar jî dane zêdekirin. Ji ber vê çendê ev bang li welatiyan hate kirin, heta dawiya zivistanê derziyên koronayê li xwe bidin û baş bibin, berovajî wê hûn ê bimirin. Wezîrê Tenduristiyê ya Almanyayê Jens Spahn li hemberî zêdebûna pêketiyên nû yên vîrusa koronayê hişyarî da. Spahn rewşa we ya ewle ya lezgîn bi nav kir û wiha got, Armanc û bendewarî ew e ku her Alman heta dawiya zivistanê derziya li dijî vîrusê li xwe bide. Ger ev yek pêk were wê her kes baş bibe, berovajî yê derziyê li xwe nedin jî wê bimirin. Li gorî lêkolînê rêja derzîlêdanê li herêmên Başûr û Rojhilatê Almanya kêm e. Heta niha li welat bêtirî 100,000 kesan ji ber vîrusa koronayê jiyana xwe ji dest dane. Stärker auf den Impfstoff von Moderna setzen, um einen möglichen Verfall dieser Impfstoffe. Belê barana zêde ya li Hindistanê şêwazê rewşa jiyanê jî dide guhertin. Bajarê Andhra Pradesh yek ji bajarên herî zêde ji vê lêhiyê ziyan dîtiye. Li herêmê heta niha ji ber lêhiyê 33 kesan jiyana xwe ji dest daye. Dîmenên ji navçeya Tripwati ya bajarê Andhra Pradesh hatine kişandin asta lêhiyê dide xuyakirin. Barana ku di nava hefteya dawiyê de bariya rê li ber ziyaneke mezin vekiriye. Welatî ji debara xwe ya jiyanê rojane ji neçar dimînin li nava avê bimeşin. Heta hinek ji wan êdî xwe li nava avê didin û avjeniyê dikin. Ji ber rewşa metirsîdar pêwîst e bêje ji herêmê bê belavkirin. Asta avê li gelek deverên Tirûpatî û derdora wê û bi sedan gundên piçûk ên herêmê jî derketiye asta metirsîdar. Li gorî agahiyên li herêmê ji ber lêhiya ku ji ber barana zêde çêbûyî bêtir 33 kesî jiyana xwe ji dest daye. Belê di demeke ku li welatên Rojhilata Navîn li benda baranê re Erebistana Siûdî em hemû matmayî kirine li Siûdiyê ya ku bi toza xwe tê naskirin berf bariye û erd spî kiriye. Siûdiyê ev yek Siûdiyan jî ev yek dîtin û weke matmay û bi kêfxweşî jî pêşwazî kirin. Li bajarê Turyefê yê li herêma sinor a bakurê Erebistana Siûdî berf barî. Hat diyarkirin ku barîna berfê li herêmên bilind û çiyayî yên bajêr bi bandor bû. Her wiha berfê kêm be jî herêmên bejahî yên deştê jî spî kir. Ji Navenda Meteorolojiya Netewî ya Erebistana Siûdî Adil Qezanlî bi daxuyaniyekê diyar kir ku li herêmê dibe germahiya hewayê dakeve bin heft pile santîgrad. Berê bînerên hêja nûçeyên me yên canî li vir bi dawî dibin û heta sibe careke din werin pêşiya we bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.